Belê temaşevanên birêzê yekser zê biçim Ferensa cem Cîhan Xanim Cîhan Henan Cafer xaltîka zaroka revandî ya bi navê Cûlya Tariq Deddo dê hûrgulî û zanyariyên zêdetir derbarê revandina Cûlya dê bide me. Xanim Cîhan hevdema te baş bi destpêkê de em ê vegerin destpêka revandina zaroka revandî ya bi navê Cûlya. Kengî hat revandin û bi çi şêweyî hat revandin û ji aliyê kê ve? Kerem bike. Merhaba ji we re. Serçava gelekî bi xêr. Ez Cîhan me, xaltîkê Cûlya me. Belê. Me ez nînoka den dikim, maneya ban her kes damîrê xwe heye û her û her kes ser qijkê xwe ditirsê, ser keçikê xwe ditirsin. Ino ino xêr hev îşo dibê, manî çi her kes noko di vê wed'î de li Sûriyê de û di Şêxmeqsûdê de her kes dibê ino ho ho ez biîşim, evî qiçkino mezin bikim pok delal, em bi rûyê xweş li gêndî omînin. Hev îşno xêre dibê ez nizanim. Bî pênc rûn e qîzê xokê min tune ye, dê dêkê xwe stirk ji çavo nesekiniye û û giştik jî em giştik jî zanin ino qîzik li ku derê ye. Bes dêk dare Baş cem gêndiya. Xanim Cîhan em dixwazin yek bi yek tişta bizanibin. Yanî ev pênc ro keça xwişka te hatiye revandin. Dema ku hat revandin Li kwî derê bû? Temenê keça xwişka te çiqas heye? Zaroka revandî Julia ji aliyê kê ve hatiye revandin? Çawa hat revandin? Eger tu hinek tefasîla tu bidime li gor zanyariyên ber destê we gihan we. Meşî. Qîza xakê me li Heleb Şêx Meqsûd Xerbî rûniştiye. Belê. Bî pênc rûne bî pênc rûne îxtîfa bûye. Û xokê me zonê li ku derê ye. Li munezemê wê di Şêx Meqsûd de giştik jî zonin ku derê ye vê munezemo. Û xokî min darê cem gênde li qîzê xwe dipirsê vê ro dibên ne li cem e ye. Û em giştik zonin ino li cem gêndiyê cem gêndiyo ye bes xeber nodin ino ne ino li cem e ye. Baş li kwî derê ye? Hûn dibêjin em dizanin niha ew zarok li kwî derê ye. Li kwî derê ye Julia? İşte li munezemê Şêx Meqsûd Xerbî giştik zanin li wi derê ye. Yanî xêrî wê munezemê tune ye. Xokî min li ens li cem gêndiya li mektebê ensê ensê dişuxilî. Quçik dide yanî xwendin didan. Û qîzê xwe jî û Julia jî diçû mektebê safî heftê ye, emrî xwe 33 salî ye. Belê. Yanî çûçik e, yanî yanî hemû kanin bi oxilî gende bilîzin. Baş e, piştî ku Julia hat revandin, helbet malbata wê em bêjin lêgerîn kir, dixwest bizanibe keça wan li ku derê ye yan jî wê vegerînin. Dema ku seredana wan dikirin, çi ji wan gotin? İşte tu tiştekî ji gênciya fehm nakê. Yanî em yanî dêk dare cem gênciya tiştekî fehm bes dimên ne cem heye. Ya meselen serî xokê min dibînin eno yekê li qîzê xwe bipirsê xwe vedişêrin. Vê re tiştî xeber nadin. Nokno meselen îza qîzê xokî min meselen em bibên eno bi îradê xwe yanî çi îrade cem vê qijkî heye. Îza rûkê non tune bê ê bidêgirî ê rûnê bidêgirî non tune ye. Yanî çi îradê vê qîzkê heye? Yanî em bibin xeyo em bibin ino îradê xwe heye. Milo meselen qîzikê pêş dêkê kin vê re milo qîzik bi dêkê xwe re bibê wele ez bi bi awê xwe hatim meselen ez bi awê xwe me ekil ve derê bim meselen. Bes ne wanokî ye. Xwe re xwe re bi oqlî quçko oqlî quçko dişûn. Yanî ne pêş dêkê dikin, ne dêlin bi dêkê re denkê, ne dêlin meselen dêk dilî xwe vehesê. Ji te çi xwe bibe eva dêk e. Û bofkî xwe jî û bofkî Julia jî ne li cem gêndiye, bofkî Julia li Efrîn e. Havina hatin Heleb, xokê min do ket Heleb manê qijkê xwe xwendin bide, manê qijkê xwe sekê, manê ew bike. Ne vê îşna warê serî gêndiya. Paşîngê xêrekê xwe veşêrin, manê çêkê xwe veşêrin, îza tişt tune ye xêrekê xwe veşêrin. Xeyo em bibên ino bi îradê xwe bê mesela bes avo tiflike tiflike qosêr o qosêr avo qosêr avo konê oqlî xwe hikim ke avo konê bifikirê nikonê vonê mazin pîşî gendim vê ro bibên çi eke wan kî bê no meşe avo poşîngê avo qijkike poşîngê êmin erê noka ez deng dikim. Ez dem dikim manî ez bon her kes damîrê xwe heye ez bon vê munazemat nakim hiqûqê tifl Umemil Muttehîdê her kes her kes yanî damîrê xwe heye her kes ser qişkê xwe ditirsê her kes naxwaze têkeve vê mewqifê manî her tişto biseknê. Her tişto bisekine. Leano li mektebê jî oxlî quşko dişûn. Oxlî quşko dişûn. Yanî oxlî gêndiyo dibin derek din. Loko meselen qîzê xokî min 2-3 salî heva konî sîlahê rokê. Heva nikonî sîlahê rokê. Heva kê çi bihelmê. Heva kê çûnokî yanî cem gêndi hev quwata tune ye. Poşîngê îze meselen ya meselen xaseten loko qanûnê loko dibê bes bî 2-8 salî şîn do meselen hev heva ino xelas. Ino xwe ser xwe ye û xwe ser xwe ye û îradê xwe heye û ino dûxre ê bifikire. Xanim Cîhan, dixwazim dixwazim ji te bizanibim yanî ji aliyê kê ve Julia ji aliyê kê ve te got gênde ew revandine ew gênde kî nin? Kî mebesta te ji wan gênda ew kî ne? Kîjan alî? Navî xwe Hizbê Şêx Meqsûd e. Tiştik zanin. Hizba Şêx Meqsûd. Hebo hizbe. Hizbê Şêx Meqsûd Xerbî. Merûf e hebo. Yanî her kes di Heleb de rûniştî û di Şêx Meqsûd Xerbî de rûniştî zanin. Yanî bi ser PYD ve ye ev hizb, Hizba Şêx Meqsûd bi ser PYD ve ye? Teb'ê kê ye ev, ev hizb? Ha? Bi ser kê ve ye? Tu dibêje Hizba Şêx Meqsûd ew revandine. Ev hizb bi ser kê ve ye? Tabi'ê kê ye? PYD yê kî ye? Ciwanê şoreşger in PYD yê kî ye? Ji aliyê kê ve hatiye revandin? Ev hizb bi ser kê ve ye? Hev hizbo em zanin ino ê PKK ye. Bes ne merûf e, ne merûf e. Lano her carê yanî xwe şexsiyeke têk derdixîne. Belê, ji aliyê çekdaran ve hatiye revandin. Belê. Ha. Belê. Teweludî. Baş yanî ev 5 ro ser revandina Julia derbas dibe. Tevî hewlên malbatê ji bo vegerandina wê, ji bo diyarkirina çaranivîsa wê, tu îtîsal, tu peywendî pêr nehatiye kirin? Rewşa wê çi ye? Dengê wê bibihîzin. Na tu îtîsal, tu îtîsal nehatiye. Belê. Tu xeber jê nehatiye. Û xwekî min jî yanî leeno yanî yanî mesela qîzikekê feceten ku derê îxtîfa bibê mesela qîzikekê çûnokî feceten îxtîfa bi îze yanî yanî tiştekî wadih tune ye evakê çû der bikê îxtîfa bibê îze oqlî gende nehatibe şiştin oqlî gendê bi oqlî gendiyo dilîzin oqlî vê qiçikino dilîzin ene bes ser qîzê xwekê xwe den dikin ev şekil am ser qişkê xelkê giyo den dikin her kes ser qişkê xwe ditirisê gi qîz wele law. Meselen 2-3 salî, 2-2 salî evna çi zanin? Tamam. Belê. Zor spas. Îradê cem gendiya tune ye. Belê. Nameya te gihişt zor spas ji bo xanim Cîhan Henan Cafer xaltîka zaroka revandiya bi navê Julia Tariq Deddo ji Ferensa tu li gel me bû zor spas li ser zanyarî û agahiyên ku te da me.